Xwe viya dixwest. Ê baş e em jî gelek spas dikin ji bo vê nirxandina te ya giranbuha û serkeftin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Dem baş, roj baş. Dem baş, serkeftin ji bo me hemû. Ji Radyoya Dengê Gel Rojbaş Şoregudan Hêja merheba îro 28 Sibatê 2024 çarşeme em bi bernameya hilbijartin aktuel li gel we ne. Gudan Hêja îro bi taybet li ser xebatên hilbijartinên Dem Partî yên li Agirî û navçeyên wê em ê rawestin bi taybetî jî navçeya Panosê wê mêvanê me hebin ji navenda Agirî û navçeya Panosê Mehmet Akkut û Rojbîn Kartal û Kerem Kirtay mêvanê me yên îro ne. Dîsa li Semsûrê namzetê hevşaredariya Koma Mîran, beldeya Koma Mîran plan û projeyên xwe ji bo navçeyê anîn ziman. Her wiha Dem Partî Hevseroka Giştî ya Dem Partî Tulay Hatîmoğulları jî îro li Batmanê bû. Belê. Em dest bernameyê xwe bikin. Berê gudanê jî beriya ku em dest bi bernameya xwe ya ji bo hilbijartinê bikin nûçeyek Deqeya dawî em dixwazin were parve bikin. Dewleta Tirk li Bagokê dest bi tevgera leşkerî kiriye. Derbarê tevgera leşkerî de çavkaniyên xwe cihî agahî dan û gotin, Dewleta Tirk li çiyayê Bagokê yê girêdayî Nisêbînê dest bi tevgereya leşkerî kiriye. Gelek wesayîtên leşkerî şandine herêma navbera Girêmîra û Marînê. Li herêmê tevgera helîkopteran jî dewam dike. Çavkaniyên xwe cihî da zanîn ku tevgera leşkerî Hê jî berdewam dike û heta niha tu şer neqewimiye. Bizlere yıllardır yaşattığınız özel savaş politikalarıyla annelerimizin gözünden dökülen her bir damla yaşın ahtı olsun ki bizler direne direne nasıl bugüne geldiysek 31 Mart'ta yeni bir zaferi taçlandıracağımız bir gün olacaktır. Berê gudanê jam îro dîsa em îro li Serhedê ne em ê li Agirî bin îro berê xwe bidin Agirî li navenda Agirî hev namzetê hevşaredariya bajarê mezin ya Agirî heval Mehmet Akut û Hazal Arastin heval Mehmet li ser xeta telefonê roj baş were. Roj baş ser çava. Gelek spas Heval Mehmet we dema xwe ji min re jî veqetand em spas dikin destpêkê de. Heval Mehmet hûn bajarekî gelekî girîng û dîrokî de hûn ji bo bernamzet hûn namzetên hevşaredariyê ne bi Hazal Aras re Heval Xezal ji ber ku Kurdiya wê tune zêde nekarî beşdar bibe em tenê we beşdar dikin. Em dixwazin Heval Mehmet destpêkê de hûn xwe bi kurtayî bidin nasîn ji kerema xwe. Ya em namzetê demê ne. Xebatê me nêzîkî neh meh nîvekî ye bajêr de berdewam dike. Coşeke mezin heye Agirî biharî ew em ser bikevin. Heval Mehmet em dixwazin destpêkê de we nas bikin Heval Mehmet Akut kî ye? Temam temam. Ez Mehmet Akkuş sala nodî vir de nava vê hereketê de min cî girtiye. Vê vir de devam vê hereketê de hatime. Ez esnaf im, li Agirî dijîm. Hûn bi xwe xelkê Agirî ne? Belê, belê. Baş e. Heval Mehmet Akuş dema em mirov li Agirî dinere bi rastî hem ji aliyê dîrokî ve ji aliyê çandî ve tu di gelek waran de bajarekî gelekî qedîm e û bi nirx e. Di dîroka hem dîroka têkoşîna azadiya Kurd de hem di warê çandî de hem di dîroka berê ya ya Kurd û Kurdistanî de warekî qedîm e. Hûn hûn bi xwe hûn bajarê xwe dikarin çawa bidin nasîn? Ya tabî Agirî dîroka ya heye dem dem işte ber demê dirêj da belkî welat da çar sê belediye heye da yek lê Agirî ye yanî Agirî dîrokeke esa jî pê re heye. Dem yanî dixwazin îcar barî jî heye eyne wê dîrokê vê carê jî bide nivîsandin. Yanî barîke isa heye. Ser navê partiyê xebatê partiyê pir pirsgirêkî zêde tune nin. Sankî îtîfaqek gel re hatiye çêkirinî. Yanî îcar her kes dibêje demê hilde demê ser dikeve. Bariya me jî ew e. Umudekî mezin hatiye şînkirinê. Em li ser vê umudê xebatên me berdewam dikin. Rastî umudê me jî pir mezin e. Em dixwazin îcar Agirî dest xwe derkeve. Anha şaredariya anha çi xebat kirine heta niha? Wila heval tu xebatê wan çê nebûye. Xebatê wan a ser yanî Berjewandiyê wan e, ser talanên wan e. Yanî Agirî bajêrek mezin e ama anha kirine gundekî mezin. Sîstema kent dane hişandinê, çit nekirine. Berjewandiyê xwe nihêrîne, menfeetê xwe nihêrîne, gera tiştê nekirine. Belê. Ji gel re anha çi lazim e? Bi qasî hûn geriyane, hûn di xebatên hilbijartinê de li gel jî li pirsgirêkan jî guhdar dikin. Ji wan re di rewşa acîl de çi pêwîst e? Hûn ê bi xwe karibin çi bikin? Belê. Yanî gel berê em dijin ya ser şaredariyê gere proje hebin, zan proje me hene. Te yanî gelê Agirî hê rê rê wan tinin, avê wan tinin. Yanî altyapî tine. Hê gel wiya dinêre. Yanî tiştekî şaredariyê yanî göreva wî en mezin ev e hê çok wî nayên hildanê hê temiz yani nayê paqijkirinê bajêr. Yanî gel esma pirsgirêka wî ev e. Yani tiştekî zaf zêde jî nexwaze şaredarî ev görevê xwe nekirine tişt heta niha nekirine gel wiya dixwaze başka ev tune. Belê. Wekî din heval Mehmet Akuş li Agiriyê aliyê nifûsê de nifûs anha çiqas heye, çiqas koçber hene, koçberî heye, debar milet debara xwe bi çi dike, bi çi mijûl dibe, perwerde hûn çawa dinirxînin, hûn bi xwe di warê perwerde îstixdamê de çi hûn çi ji gel re dibêjin, hûn ê çi pêşkêş bikin? Yanî ser koçberiyê em pirsgirêka mezin yanî Agiriyê ya va du sal sê sala da belkî 40,000 kes vê derê koçber bûye çûye Ewropayê işte Kanadayê Amerîkayê. Zaten sîstema 22 sal e sîstema AKP en zaf derbeke mezin Agiriyê xist. Yanî aborî heqeten Agirî en bajêrê feqîr e. Îş tine, kar tine. Yani umudek jî sa genca çê nekir. Nêzîkî 40 50,000 genc Agirî ciwan koçber bûn ketine riya ser umudekî, ser aşekî, ser îşekî. Ew jî a AKP bû. Sîstema AKP 22 sal e derî de pêşî bajarê gelî yani Kurdistan giştî ama ser Agirî daha zêde. Ser Agirî daha zêde. Yani yalê aboriyê de Agirî cîkî feqîr e yani îş tine, kar tine, genelde tarım heye, heywancîtî heye, her di cî kuştine zaten nehiştî. Gel îdara xwe pê nake yani. Ê baş e di van wara de tiştekî ku hûn karibin bikin bi xwe heye di warê sewalvanî li Agirî sewalvanî pir li pêş e wekî we got. Ser şarederiyê proje me mezin hene, kooperatîf hene me got boy en azından wan civana em bikaribin sermaya vî bajêrî bikarin bidin xebatê ew proje me mezin hene. Ser tarımê jî heye ekolojîk mesela ekolojî komisyonê me işte gund gund bigerin ser tarımê hekî daha zêdetî. Yani gel isa hîn kirine gel ewî tarımê bike zevîke wî çayireke wî heve digre du sêz pond didê duje qet nevêje jî. Yani gel hekî ev şekil hatiye hîn kirinê ew komisyonê me jî hene yani. Gund gund bigerin kîjan gundî kîjan tişt tê avîtin, kîjan gundî çi diha zêde vêrêma wî heye. Li ser wê jî ekolojî komîsyonê me yê vê dönemê hem projeyê me ne hem em jî zaf ser bisekinin. Li ser kooperatîfa em ê zaf bisekinin. Gelê vê derê vî bajarî de bê îş e, bê kar e belkî em dixwazin dewlemendê me yê derva em bikarin bînin vê derê ser wê xebatê me pir in. Belê. Heval Mehmet Akuş di warê wekî din yek ji xebatên ku dem Partî daye pêşiya xwe ku dimeşîne warê wekheviya jin û mêr, îstixdama jin, alîkariya jin ku hinek din pêş de biçe. Li Agirî di vî warî de em ji we bipirsin ji ber ku heval Xezal Aras kurdiya xwe tune ye. Em ê ji we bipirsin di wî warî de jî hûn bi xwe li Agirî dikarin çi bikin ji bo jinan? Heval boy jina jî projeyê me hene. Yani hevala Xezal xaziya bikariya were bihafiya diha xweştir bû. Ser ser wê jî yanî vî vî bajêrî de jin zar civan hatine yanî hepskirinî. Alana wan de tişte nemaye. Projeyê me ser wê jî hene. Mesela berjewendiyê jin û genca diha kêmasî ye. Yani aboriyê de jî ya lê aboriyê de jî ya lê mesela ew atolye hene cem na projeyê me de jî hene em ser wan atolya bikaribin jina işte ciwana bidin xebat bidin şixulandinê yani ew ew me jî hene projeyê me jî hene em ê ser viya jî pir bisekinin. Nava şarederiyê de jî zanî ez Qadin Bakanlığı yanî yê ra jina. Belê weza. Hecî ser wî ya. Mesela proja me de heye heftê du cara jin ereba ve bê pere herin werin. Yani ev gele proje me hene boy jina. Xebatê me jî ser vê hene. Yani vî vî bajêrî de jin hekî daha hatiye hepskirinê. Belê. Belê. Yanî hûn tiştekî wisa dikarin bêjin gelo em em ê xebateke wisa bikin ku êdî rê li ber em bêjin hinekî be jî li koçberiyê bigirin riya azadiya jinê vekin di her warî de. Hûn dikarin tiştekî wisa bêjin? Yanî tabî xebatê me gişkî ser vê bin boy civana boy jina boy koçberiyê mesela tun bajêrê ve hekî nifûsê wana zêde bûne Bajarê Agiriyê de kêm bûye çunku zaf koçberî daye. Yanî bütün xebatê me ser vê ne, ser îstîhdameke rind e. Em bikaribin van civana li vê derê bihêlin û boy bajarê xwe tiştekî bikin. Bütün xebatê me ser vê ne. Baş e. Heval Mehmet Akuş wekî din navçeyên Agirî ku dem Partî li wê derê dikeve hilbijartinê, ez barim li hemû navçeyan dikeve hilbijartinê ne wisa li hemû navçeyan Hema hema nîşan dane. Li Giyadînê, Bazidê, li Zêdka, Xamûr, Patnos, Avkevir û Dûtaxê. Ne wisa? Belê, rast e. Ev temamiya navçeyên Agirî ne. Qerekose heye bi nav Qerekose? Qerekose navê bajarê Agirî ye. Navê bajarê yê berê ye ne wisa yê dîrokî ye? Belê, belê navê wî berê ye. Ê baş e. Baş e li ser van navçeyan hûn dixwazin tiştekî bêjin ti banga we heye hûn dixwazin çi peyamê bidin? Banga me ev e em dijin hem bajarê mezin hem jî van navçeyê xwe em ê ser bikevin xebatên me jî vî karî ne em dixwazin gelê me jî viya bibihê yanî em ne navçeyê xwe ne jî bajarê xwe em careke din nazin wana em ê xwe xwe van bajêra bidin dest xwe em ê gelê xwe va van bajara xebatê xwe bikin. Baş e. Heta niha li ber xebatên we tu astengî hatin derxistin? Na astengî tune yanî eweke baş jî heye. Rastî gel umudekî mezin daye avakirinê. Em ê ser bikevin. Agirî navçeyê ve em ê ser bikevin. Baş e. Barî ew e. Baş e. Baş e em gelek spas dikin Mehmet Akuş namzetê Şaredariya Bajarê Mezin ya Agirî. Gelek spas dikin dem baş xebat xweş were. Berê de gadîneke mezin e. Gadîneke güclü ye. Serê gadîna me natikeke fire ye. Meydana hestekî ereb e. Ti kes çapa me kurda hilnade, yadîn berê de jî eslê xwe, asasê xwe, kurdiya xwe inda nekiriye, îro jî inda nakim, sivê jî inda nakim, dehê di jî inda nakim. Bîstê din jî inda nakim. Divê hûn kê ne? Em jî em in. Em çima kê ne? Em hene. Em îro hene. Yanî em dikin. Dîroka me dîrokeke rind e. Em her tiştê xwe ji dîne ziman. Înşala em ê daha bîne ziman. Înşala giyadînî şên be. Înşala hîkaya me vê carî nivya de namîne. Her tiştê me yê belî bibe. Her meclisa me de toplantiya kurdiyê çê bibe. Zarokên me jî em dixwazin meyteveke kurdî zimanê dayika xwe biêwin. Birgudanê ji ew wekî wê jî bihîst ew dayikeke ji navçeya Agirî Giyadînê bû bi vî rengî biryardariya xwe ji bo hebûna xwe anî ziman. Em dixwazin yekî bajarê Agirî wekî din jî bidin naskirin. Bajarê Herêma Serhedê li bakur bi Qersê, li rojava bi Erziromê, li bakurê rojava bi Betlîs û li Wanê li Betlîs û Wanê û li rojhilat jî berê li rojhilat jî bi bi sînorê bajarê Mako ve tê girêdan. Agirê em ê berdewam dikin beriya ku em dest bi sedanasîneke berfireh ya bajar bikin. Em ê berê xwe didin navçeya Panosê. Li Panosê namzetê Hevşaredariya Dem Partî Kerem Kirtay li ser xeta telefonê roj baş were. Heval Kerem roj baş were merheba. Heval deqek sebir kin. Alo. Roj baş were. Alo. Belê heval Kerem dengê we tê me. Dem baş were. Dixwazin em bi hejmara normal bigerin heval. Baş em agirî em danasîna agirî em didomînin. Belê bajarê Agirî li herêma Serhedê ye. Li vê derê gelek gelek taybetiyên Agirî hene. Deşta Zêdkan û Qerekose yên herî mezin Yên herî mezin ên li Bakurê Kurdistanê li vê herêmê ne. Çiyayê herî bilind ê Kurdistanê li Agiriyê ye. Sewalvaniya sewalvaniya herî pêş li vê derê ye. Serjimara li vê derê li gorî sala 2015 tevahiye ya serjimara herêmê ya Agirî tevî gundan 549435 e. Cihên turîstîk û germavên herêmê ji welatên cuda cuda her sal pir turîst têne herêmê û ji bo ku hilkişin ser çiyayê Agirî tên wê derê. Qesra Îshaq Paşa jî ciyekî ku ji aliyê turîstan ve tê tê ziyaretkirin li vê derê û tirba Ehmedê Xanî li vê derê ye li navçeya Bazidê ye û ji aliyê Kurdan ve tê ziyaretkirin. Germavên Giyadînê û Dambatê jî li vê derê cihên cihên serdanê ne. Wekî din li Giyadînê kukurt li pêş e, kukurt derdikeve ku hevsengiya oksîjenê û tenduristiya mirov de bi kêrî gelek tiştan tê. Dîsa li Bazidê kevirê Ponzê di sektora înşaatê de ji bo qewîmkirinê tê bikaranîn tê derxistin. Ev Kevirê Pons, Ponse ye. Li Tûtaxê xwê, li av kevirê, ava madenê û li zêdkanê jî li niyê heye cureyekî komirê ji bin erdê derdikeve. Ji aliyê çand û huner, ol û civakî ve serjimara bajar tevahiya misilman in, hejmara xirîstiyan Nan pir kêm e, piraniya serjimarê ji Kurdan pêk tê. Azerî jî wekî civaka duyem li vê derê hene. Li Agirî gelek navdar derketine, gelek şoreşger û hunermend û dengbêj derketine, hin ji wan, Hozan Serhede, Sema Yüce, Leyla Îşxan, Biroyê Heskî Têlî, Xalis Begê Sipkî, Şakiro, Evdarê Zeynikê, Dengbêj Gulê, Nizametîn Arîç, Yusuf Çetîn wekî fîlmkêş tê nasîn. Dîsa Bekir Kaya şaredarê Wanê ku anha li zindanê ye. Wekî din bi dehan navdar hene wekî dengbêj, siyasetmedar, şoreşger û her wekî din ji Agiriyê derketine. Emlakçıyı dikirin û serokê me giştî birêz Tülay Hatimoğulları hûn gelek xêr hatin ser sera ser çava hatin. Boyun eğen esirdir. Berê guhdarên yên Radyoya Dengê Gel serdana hevserokên Partiya Dem Partî li Kurdistanê berdewam dike. Serdanên ji bo hilbijartinên Sûyekê Adarê ye. Em ê vê nûçeyê we re parve bikin. Beriya wê heval Rojbîn Kartal amade ye. Namzeda Panosa Agirî Rojbaş were. Rojbaş heval Rojbîn. Alo merheba. Belê îro problemek dîsa problemên telefonan diyar in. Em ê nûçeya xwe bi ya Tulay Hatîmoğulları bidomînin. Tulay Hatîmoğulları Hevseroka Giştî ya dem Partî îro li Kercewsê axivî. Got kesên ku soz dabûn Heskîfê bikin bihişt, mirov neçarî koçiyê kirin. Hevseroka Giştî ya dem Partî Tulay Hatîmoğulları di çarçova xebatên hilbijartinê de li Êlihê bi gel re hate gel hev. Girseya ku li gundê Xincika yê di ketina bajêr de Ew û şandaya pê re pêşwazî kir, her tim dirûşmên Bijî berxwedana zindanan, Jin jiyan azadî berz kirin. Girseya li vir piştre bi konvoyê derbasî navçe Heskîfê bû. Welatiyan bi tirêlî, eşareta serkeftinê û kornayan piştgiriya konvoyê kir. Tulay Hatîmoğulları ya li navçe Heskîfê bi coşeke mezin hate pêşwazîkirin, serdana dikandaran kir û pirsgirêkên wan guhdarî kir. Dikandaran eleqeyeke mezin nîşanî Hatîmoğulları da. Dû re li navçeya Kercewsê derbasî hevdîtina bi gel re bûn. Tula Hatîmoğulları li vê derê axivî girîngiya hilbijartinê destnîşan kir û wiha got, Em wekî hevserokên giştî ji çar aliyan ve tevli bernameyan dibin. Gelê me bi germayî me pêşwazî dike. Ev hêviyeke mezin dide me. Em li her derê ku digerin feraseta qeyûm teşhîr dikin. Feraseta qeyûmê beriya niha jî tayînê vir hatiye kirin zirareke mezin da vir. Dizî û nelirêtî hatin kirin. Em li her derê diçin dibin şahid ku qeyûman talaneke çawa pêk anîne. Tulay Hatîmoğulları anî ziman ku Kercews ji bo dîroka kurdî cihekê girîng e û got, Kercews cihekî ku debara xwe bi çandiniyê dike lê piştgirî nedan çandiniya li vê derê. Nirxa pêwîst nedan tiriyê ku li vê derê çêdibe. Dema em hatin ser şaredariyê, em bi kooperatîfên ku ava bikin, em ê bixebitin ku berhemên vî gelî bigihêjin nirxa xwe ya ku pêwîst e. Kesên ku Heskîf ji holê rakirin, soz dabûn ku vê derê bikin bihişta turîzmê, lê mirov neçarî koçê kirin. Kesên ku tevna dîrokî ya vê derê xera kirin jî gel mehkûmî bêkariyê kirin. Tulay Hatîmoğulları bi lêv kir ku wê şaredarî vaniyeke pir zimanî esas bigirin û axaftina xwe wiha domand, Em ê biryardariya Cegerxwîn ji nû ve li Kercewsê deynin. Birdariya wan hilweşand, em ê ji nû ve deynin. Feraseta qeyûm feraseteke dijminê jinan e. Li dijî têkoşîna me ya nûnertiya wekhev êrîşek heye. Em ê li her derê Pergala hevserokatiyê xurttir bikin. Em ê bi têkoşîneke birêxistinkirî şaredariyan paşve bigirin. Dengek tenê jî gelekî girîng e. Em ê ruhê berxwedanê yê gelê Kercewsê şaredariyên xwe paşde bigirin. Em ê êvara 31 Adarê govenda serkeftinê bigerînin. Tulay Hatîmoğulları piştre jî derbasî navçeya Êlih Qubînê bû. Yekî xwedan wijdan, yekî xwedan îradeli bête ser vî geli ku vî geli xwedan bike. Yê xwedan namûs, xwedan wijdan çite ser sandixê rêya xwe dide demê. Xwe nefiroşît. Bangaziya me ew e. Milletê Culemêrgê %90 zaten dem Partî. Heta her HDP bûye dem Partî. %90 dem Partî. Yani bila çend yardım belav ken, çend para belav ken, ehem ji xwe ye. Ehem lê nekevî var e. Ez serkeftin dixwazim bo hemû gelê Kurd. Başariyê dibêjim bo Culemêrgê û bo hemû deran. Serkeftin. Tulemek kela kela berxwedanê ye çawa Tulemek raya xwe gorî te te yani ew ew raya xwe te te başka partiye ew xwîna bozuk e ne ew raya xwe te. Çünkü partiya ma Kurdî ye ya ku ana dîlê me, zimanê me, şerefa me, namûsa me temsîl dike em ji ber hindê tene vê partiya xwe. Ku em ji bo vê partiyê jî em serketinê dixwazin. Em zanin ji ku ya me ye. Bila çi kes ji vê bajêrî de ku ev axayê me jî ku ev axayê çine were ser navê me û ser navê va gencê welatparêz va gencê vî cihî bila çi gotina çi xebera neden em pişt wa axa nînin em wa axa jî kesî nîye temsîl nakin. Xwedê qayîm bo me çi kir rastî ev tiştê li bin dest û pêt me jî birin hindî dizîn Yê berî hingê dizîbûn. Yê ku nehatîne wê jî qayîm zaten çi tişt nehêle. Dibêjin em dê bihe ken, bihe parka çêken, bihe yeşilalana çêken. Me ku huzura me, keyfa me, îrada me ku ev belediya ana dayika min çît zimanê xwe bi keyfa xwe neşêt, îrada xwe biçîte jor ve. Yanî ew gerek e em qebîl nakin. Em ji ber hindê kesînîkle qayîm qebîl nakin. Ji ber vê îradê jî em vê îktidarê Ewê dî dike. Ku da çi jan nerewîn êdî bes. Ev e. Den dem Partî. Bu çi dem Partî? Îroda me be hindê em den dem Partî. Yanî bo me çi şûlê jî neketin em dê den dem Partî. Yo hindî qoyûm mitavê dê bila bo vê jî tinê. Yanî ma sonuçta hemî kes zanî dê em îroda xwe vê xwe telgîn destê xwe be. Bila her qoyûman pavê. Ma hetû kî dê qoyûm avêtin? Bigihê salekê, du sala, sê sala, deh dönema ma dê hetû min qoyûm avêtin. Dê niha ew jî mirî çî zatan. Hetû menenêş. Yanî du sê otobîs bo me kirin bedava diye wey nizam mişûrî bi hetû niha bû çi otobîs nehatiye min bedava bi hetû niha wan bû çi cada ne temîz edê fabrîqan çêke Îstanbulê bige Wanê bige Îzmîrê bige Antalya bige dinya fabrîqê tu te hemû bila dil bila çêkerê ba an bêtin ez zinde insano dem şûle hey wala rast bêjî insanê bo tiyetînî tin Oyliqan 50 milyon yê culemêgê askerî ücretê dide şûle ew jî 12 saeta dide şûle yê dî hemû 8 saeta şûl dike. Partiya me dem Partî ye, roya me ya me ye, em nadin çi kes dî. Dem Partî de roya me yanî ya me ye Kurdîn dem xwe me ve ye. Ay me bo vê ne bide bo vê ne ew ew îrada me em îrada xwe nadin çi kes dî em dem Partî em didin xwe roya me ya me bide qomê bo vê ne em ya me ve ye. Belê gudanê ji ew jî wer roportaja bi welatiyên li Colemergê bû bi vî rengî hêviya xwe ji bo gelek ji dem Partî bi hêvî ne hemû tiştê xwe pê ve girêdane bi hêviya ji dem Partî girêdane bi vî rengî dîtinên xwe anîn ziman berdewama wê roportajê heye lê anha em dixwazin Namzetê Hevşaredariya Navçeya Koma Mîran a Semsûrê Bedriye Polataş û Mahmût Kapçak in. Bedriye Polataş yazdê Çileyê de bi hinceta endamtiya rêxistinê hatiye girtin û hê jî nehatiye berdan. Hevnamzetê Bedriye Polataş Mahmût Kapçak li ser xebatên hilbijartinê îstiyekê Adarê axivî. Mahmût Kapçak destnîşan kir ku hevseroka me ev meheke di girtîgehê de ye û di girtîgehê de be jî hevseroka me ye. Em ê bi hev re Koma Mîran bi rê ve bibin. Ke çûm ber xwe pî ke ez li xizmet li giyan re beme. Ez neyme va A partîsê, va B partîsê, va C partîsê. Ez dixwazim ke ez xizmet giyan re bikim ke min xizmet kir şunda jî ez anlayişe dem partiyê ez vî helqî re anlatmiş kim ferqa me partiyê de ê ayrı ne. Em partiyê de bêne ke we rey dana me em were hîzmet bikin ki we nede me ke em hîzmet nekin ew anlayişa me re tune. Îk day me jî em kî xizmet vê re bikinî, îk neday me jî em kî xizmet vê re bikinî. Başxane me girtin, dîsa jî eş başxane me ye, eger ke va eş başxana ke hepse dere ê were kêleka me biskine kumîrê em ê tev çalışmê xwe bikinî. Yanî Em dixwazin ki eş başkanı ferqa me dem partiye va düzen partiye de ê wana eş başkanê xwe tinen ê me heye. Ev jin keleka me ve em mêr jin em êkini êşîtini em. Em dixwazin ki em vê jî tümî dine tümî helqê kumire em ferqa xwe pê fahmkirindin bidinî em bînin îşte eş başkaniya me he em jina va eşîtînê em tev bişoxilnê partî di düzen partî di jina didin paş xwe dê şûn me de werin em dem partî olarak em jina didinî pîşe xwe em dinî serê me ye taca serî me ye. Dinî ki hûn reya xwe bi ve dem partiye din em gi dikinî mîna bira. Ve kumrê yaşamışîne. Em nan ki rengê te sor e, rengê te mor e, rengê te reş e. Em din em gi birê hevnî. Em gi vê kumire qalxindirmişkinî bin bayraxa Dem Partiye de em birakî yaşamişûnî. Helqê kumire ra biraw kî here ser sandiqê reya xwe qulanmişke nade min dike şexsê xwe de her kes ki reya xwe dide xwe. Ez dixwazim ew her kes ki ji reya xwe Dem Partiye de. Bergudanê ji ew namzetê hevşaredariya yê Dem Partî yê navçeya Semsûr Koma Mîra bû. Her wiha namzetê hevşaredariya navçeya Bûlamê jî Kamîle Ocak û Huseyîn Uzun in. Kamîle Ocak jî bilêv kir ku jin wê di rêveberiyên herêmê de bibin xwedî gotin û wiha got, Em mal bi mal digerin û li pirsgirêk, çareserî û daxwazên gelê xwe guhdarî dikin. Xebata me bi vî awayî berdewam dike. Bertekên gel jî li hemberî me pir baş in. Gel guhertinê dixwaze û em ê li bajarê xwe navenda hevgirtina jinan vekin. Ji bo ku jin di nava civakê de zêdetir xuya bibe, em ê xebatên xwe bidomînin û em ê bajarê xwe bi modela hevserokatiyê bi rêve bibin da ku jin di rêveberiyê xwe de xwedî gotin bin. Namzetê Hevşaredariyê yê navçeya Semsûr Bûlamê Huseyîn Uzun jî destnîşan kir ku pirsgirêkên bajarokê Bûlamê yê ji ber erdhejê bandor bûye çareser nebûne û got pirsgirêka xaniyan a mexdûrên erdhejê yên Bûlamê hê jî çareser nebûye xelk nikare malê xwe li cihê xwe ava bikin. Em ê ji bo hemwelatiyên me ji veguherîna li cihê sûd werbigirin projeyan pêş bixin, bi avakirina komîsyoneke endezyaran em ê xizmeta şêwirmendiyê ji gelê xwe re bikin û li gorî daxwazê li gel şaredariyê em ê piştgiriyê bidin gel da ku her kes bikaribe malên xwe li cihê xwe ava bike. Em ê bi gelê xwe re şaredariyê rêve bibin. Uzun diyar kir ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên Bûlamê proje çêkirine. Got, Em projeyên ku li ser çanda civakê, pirsgirêkên civakî û aborî pêk tên pêş bixin. Ji bo ku çanda elewîtiyê li bajarê me yê ku elewî tê de dijîn winda nebe û xera nebe, em ê xebatên pêwîst bikin. Bi projeya me ya Kampusa Cemxaneyê re hem ji ciwanên xwe ji qehwexaneyan veguhêzînin qadên çandî hem jî em ê rê li pêşiya windabûna çanda elewîtiyê bigirin. Di warê aborî de yekane çavkaniya debara me tûtin e, ji ber zextên dewletê mirov nikare debara xwe bike. Em bi projeya ku em ê pêş bixin armanca me ew e ku debara jiyanê ya alternatîf çêkin. Em ê hewcedariya rê û avê bi cih bînin da ku deştên xwe ji bo sewalkariyê guncav bikin. Her wiha ji bo mezûnên zanîngehê yên ku nikarin bên tayînkirin jî em ê atolyeya tekstîlê vekin. Bi taybetî ji bo ciwan û jinan em ê derfetên kar biafirînin û bi şaredariya Partiya Demê gel wê bibe xwedîgotin. Anko di rêveberiyê de gel wê bibe xwedîgotin ne desthilatdariya çend kesan. Em ê bi cewaka xwe re biryaran bidin û projeyan pêş bixînin. Baş e heval Rojbîn anha li ser xeta telefonê hêvîdar im qut nebe heval Rojbîn roj baş were. Bare dîsa qut bûye. Baş e. Ez li helqê xwe re. Hakkari, Hakkari DEM Parti'nin kalesi hiçbir zaman başka parti alamaz. Bu sene de Hakkari'de DEM Parti kazanacak. Başka partinin kazanma ihtimali yok. AK Parti'nin adayı e, çok zengin olabilir. Çok e, halka yardım etmiş olabilir ama kesinlikle alamaz. Hakkari dediğim gibi DEM Parti'nin kalesidir. Başka parti alamaz burada. E, Kürtler İstanbul'da için e, Selahattin Demirtaş'ın olduğu partidir yani. O yüzden Selahattin Demirtaş'ın saygımızdan dolayı DEM Parti'ye veriyoruz. Başka partiye de veremeyiz orada. Hepsi boştur. Hayatta kazanamaz. Değil AK Parti yani İsmet Özel bak e, çok güçlü bir aday, çok zengin bir aday. Hakkari'nin en zengin adamı olabilir. Değil o, onu karıştıra gelse burada e, kazanamaz. Diyeceklerim bu kadar. Sağ olun. DEM Parti İslamiyet, DEM Parti Yamayet, DEM Parti خود حد کسی هستینا خوده خیادار انشالله ام سینمه و کسی خودش نکار از bütün cülemeyi halkı cülemeyi misafirindir. Cahil sundu ya. Hamne Rabbel Alemin, Hamne Müslüman Rabbel Alemin'in orada aşkı. Belê Rojbîn Kartal roj baş were. Roj baş. Heva Rojbîn bibore hinekî me zêde hewl da û telefon jî hatin qut bûn ji ber problemên teknîkî ez bawer im. Heval Rojbîn em belê em gelek spas dikin em zanin Kurdiya te jî zêde belkî têrê neke te wisa got lê em dixwazin bi kurtî te nas bikin û bi kurtî jî projeyên we ji bo navçeya Agirî Panosê çi ne em guhdar bikin. Belê ez Rojbîn Kartal Patnos belê hevşaredariya Patnosê me. Qusrê nenêrin kêmasîkî zaf mezin e jî. Belê. Hêvîdarim. Hêvîdarim. Em niha dixebitin civînê dabûn jî bonî şebeke jî nedikişand. Qusrê nenêrin Tirkî baxwin dibe yan? Tirkî nabe dikare bi devoka xwe li gorî Panosê biaxive xeber bide. Lê Tirkî nabe. Wisa be tamam e. Erê. Em niha xebatê me teze dest pê kirin. Hinek sixintî deketin niha ama baş diçe. Projê me gelê zaten nîvî zafê se jinê se ciwanan e. Em niha me teze dest pê kiriye ama gelê me ji bo jinê çaka Erê. ew bêjin. Bi hêvî ye ji bo. Jinê zaf difikire. Belê. Belê belê. Erê. Jin çi dixwazin ji we dema hûn diçin cem wan, hûn diçin malê wan ew çi dixwazin? Ez wexta ku diçime cem jinan jin dibêjin bibe dengê me. Belê hûn ê çawa bin dengê wan? Em ê çawa bine dengê wan de daxwaziyê jina li me çi hene? Belê telefona me qut bû careke din. Baş e em dixwazin êdî vê bernameya xwe bi dawî bikin. Bi nûçeyeke em dixwazin vê bernameyê bi dawî bikin gudan hêja. Hiqûqnasên navneteweyî li dijî tecrîdê li Amedê ne. Endamên şandeya hiqûqnasan ya navneteweyî ya li dijî tecrîdê ji bo hevdîtinên têkildarî tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan li Amedê ne. Hiqûqnasên ji Spanya, Îtalya, Swêd, Norwêc, Efrîqaya Başûr destpêkê serdana Komeleya Hiqûqnasan ya ji bo Azadî, OHD, kirin. Şande ji aliyê Hevseroka OHD'ê Ekîn Yeter û rêveberên komeleyê her wiha Wasiyê Abdullah Ocalan, Mazlûm Dînç ve hate pêşwazîkirin. Ekîn Yeter dema serdanê de axivî li ser karên komeleyê agahî dan şandeyê Yeter û rêveberên OHD'yî li ser binpêkirina mafê mirovan, tecrîda li Îmraliyê û rewşa li girtîgehan a li Tirkiyeyê agahî dan şandeyê. Hiqûqnasên di nava şandeyê de jî bal kişandin ser girîngiya piştevaniya pîşeyî. Endamên şandeyê diyar kirin ku ew tecrîda li ser Ocalan ji nêz ve dişopînin û wê li platformên navneteweyî bînin ser ziman. Endamên şandeyê piştre serdana Komeleya Jinê ya Roza kirin. Seroka Komeleyê Suzan Îşbîlen ji şandeyê re ragihand ku piştî saziyên jinan bi destê qeyûm hatine desteserkirin barê wan giran bûye. Suzan Îşbîlen li ser xebatên komeleyê jî agahî dan wan. Endamên şandeyê diyar kirin ku ew ê piştgiriyê bidin komeleyê. Serdanên endamên şandeye wê berdewam bikin. Birê Gutanêja nûçeya di operasyona leşkerî ya li Bagokê jî ez dubare bikim. Dewleta Tirk li Bagokê dest bi tevgera leşkerî kiriye. Derbarê tevgera leşkerî de çavkaniyên xwe cihê agahî dan. Gotin dewleta Tirk li çiyayê Bagokê yê girêdayê Nisêbînê dest bi tevgera leşkerî kiriye. Gelek wesayîtên leşkerî şandine herêma navbera Girêmîra û Marînê. Li herêmê tevgera helîkopteran jî heye. Çavkaniyên xwe cihî da zanîn tevgera leşkerî dewam dike û heta niha tu şer neqewimiye. Bergudanê ja me vê bernameya hilbijartina aktuel me hewl da hinekê bajarê Agirî hem namzetên wê bidin nasîn hem jî Bajar bi xwe hinekî bidin nasîn. Mehmet Akuş bû mêvanê me. Mehmet Akuş namzetê Hevşaredariya Bajarê Mezin ya Agirî li gel Xezal Aras e. Hemberî namzetên ku zêde hinekî kurdiya xwe nebawer bûn, nekarîn beşdar bibin. Berî navçeyên Agirî li Giyadînê namzetên dem Partiyên Hevşaredariyê Adnan Dogan û Hayat Zorbayîn li Bazidê, Kenan Alkan û Aygül Aşanin li Zêdka Eleşkirtê, Menderes Yildiz e li Xamûrê ango Hamûrê, Hîkmet Adigüzel e û li Panosê Rojbîn Kartal Mazdak Mazdak û Kerem Kirtayên li li Avkevir Taşliçayê Mehmet Alî Budak û Cemîle Duman û li Dutaxê Tutaxê Mahmût Tataş û Dîlan Başboxan e. Belê em jî serkeftinê ji wan re û ji dem Partî re dixwazin. Em bi xatirê xwe ji we dixwazin. Em spas dikin ji bo guhdariya we bimînit xweşê de. Yavaş